Ew hatifê bêhîcab çi ji te re got Seyda? Ji me re gotiye Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh. Sa Ehmed ey ya Ehmed. Ehmed jî di vir de meqsûd jê muellif e, xudanên menzûmê ye. Meqsed pê jî ew e Seydayê Ehmedê Xanî. Sa Ehmed ji min re got ya Ehmed senake bi qewlê sehîh. Senake ev gotin bi kurmancî Seyda gotiye meqsed jê ew fena ke. Sena bi mena fena bike. Fena jî ew e tikrara hemdê li ser Xwedê Teala. Cem me di urfê şerîetê de hemd heye, medh heye, fena heye, şukur heye. Çar mane ne, her yekê ji hevdû cuda ye. Gotina ewil gotina medh. Gotina medhê bi mana pesnê tê. Got pesnê tiştekî xweşik bide bi xweşikbûna gotê de mutlaqen. Wek gotibêjê ev parçê hay cewhera hana lewnê wêna gelekî safî ye. Ev zêrê hana gelekî dilemihênê. Yanî pesnê tiştekî bide di wê xweşikbûna gotê de ye. Ev na jê re tê gotin pesn. Di zimanê erebî de navê wê ne medh e. Di rex wê de gotina hemd heye. Hemd bi mana ku mirov pesnê bide li ser şexsekî ku hin karên îxtiyarî pê re hebin li ser rengê te'zîmê. Ji Xwedê Teala re em dibêjin ku mirov pesnê Xwedê Teala, hemd ev e mana wê ne, ku mirov pesnê Xwedê Teala bide li ser wî fi'lê wî îxtiyarî, li ser fi'lê wî îcbarî, yanî fi'lê îcbarî got ji min re bêjê murşid dirêj e. Yanî ev na ne pesn e, ji ber ku ev na ne destê min de ye, yanî ne min ne min biryara dirêjbûna û kinbûna xwe de ye. Ya murşid rengî wî na spî ye reş e, yanî ev na î'tîbar nabê hemd. Ev na dikarî bikê pesn, medh. Ema nabê hemd. Hemd ew e got pesnê bidê li ser fi'lekî ku destê min tê de hebe, got bêjê murşid merd e, murşid mêr e, ew na karê cuhda mî kesbî tê de heye. Ef'alên Xwedê Teala heme ef'alên îxtiyarî ne, kes îttirara Xwedê Teala li ser wa ef'ala nekiriye. Fe Xwedê Teala qadir e, ev na hemd e. Xwedê Teala alim e, Xwedê Teala rehman e, Xwedê Teala rehîm e, Xwedê Teala ezîz e, Xwedê Teala qadir e. Ev heme rengê medhê ne. Fe medha Xwedê Teala got pesnê Xwedê Teala bide bi wan wesfî wî îxtiyarî bi rengê ezamet û tebcîl. Ev navê xwe çi ye? Ev navê xwe hemd e. Di rex de gotina senaê tê, ewa got Seydayê Ehmedê Xanî got senake, sa Ehmed senake bi qewlê sehîh. Sena di zimanê erebî de, di mustelahatê me şer'î de bi mana tikrara hemdê dike. Yanî te hemda Xwedê kir, ez ji te re dibêjim senaê bike li ser Xwedê Teala. Senaê bike li ser Xwedê Teala bi mana wê hemda li ser Xwedê Teala tikrar bike. Ha ev mana, ev ferqa di navbeyna hemd û senaê de meşkûdê anî, meş hedîsekî sehîh aniye ku Îmamê Muslim rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê Teala dibêje, Qessemtu salate beynî we beyne ebdî nisfeyn. Min li mêj, ev li mêja ku em dikin, dibê ev li mêj min di navbeyna xwe û ebdê xwe de beş kiriye bi nîvî. فإذا قال عبدي الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. Eger ebd ez û te di wextê li mêjê de em dest li mêja xwe dikin, em Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, dibê Xweda li min divegerênê, li te divegerênê. Xwedê li te divegerênê dibêjê ebdê min hemda min kiriye. Elhamdu pesne ji Xwedê Teala re ku Xwedayê her tiştî Rabbul Alemin. Ev na pesne ji Xwedê Teala re. Fe Xwedê Teala dibêjê ebdê min hemda min kiriye. وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. وأجر تقول بشتي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم خدي تعالى التدبجرين دبي عبد من ثناء لسرمكر تبلغ الرحمن الرحيم هردوجي بسنن. Lê ji ber ku te tekrar kir Elhamdulillahî Rabbil Alemîn û Errehman û Errehîm eva bû tekrara hemdê navê xwe bû sena. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku em nas bikin hemd bi ziman e. Şukr muqabilî ni'metê ye. Hemd ne lazim e ku ni'met hebe. Ev ne belkî gelek cara mefhûmekî di civakî de jî şaş heye. Wextê ku musîbet jî hebe divê em hemda Xwedê Teala dikin. Ya efwan şukra Xwedê Teala dikin. Hemda Xwedê Teala bike dirist e. Ema şukra Xwedê Teala di musîbetê de tiştekî xerîb e yanî. Di musîbetê de mirov ya hemda Xwedê Teala dike ya sebrê dikişêne. Ema di musîbeta de mesela şukrê nîne. Mirov şukrê Xwedê Teala dike demê ku nîmetekî Xwedê Teala nazil be li ser însan. Feşukr miqabilî nîmetekê ye. Hemd ne miqabilî tiştekî ye. Dibê ku miqabilî nîmetekê be û dibê ku ne miqabilî nîmetekê be. Ji ber vê yekê demê ku ayetên Qur'ana pîroz dixwînin tê meyze bike ku ayetê Qur'ana pîroz gotina hemdê bi kar tênê carna miqabilî nîmet û carna bê miqabilî nîmet. Meyze bike Di ayeta Qur'ana pîroz li ser zimanê Hezretê Îbrahîm demê ku dibêjî Elhemdulillah hemd ji Xweda re ellezî wehebe lî alel kiberî Îsmaîle we Îshaq hemd ji wî Xwedayî re muqabilî ni'metê ew ni'met çi ye? Ewa ku bi mezinatiya mî emir du zaro dane min ku Îsmaîl û Îshaq in. Ev ayet didê diyarkirin ku hemd hat miqabilî nîmetekê. Ayetên dî hemdê ji te re didine diyarkirin ne miqabilî nîmetê. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Elhemdulillahillezî elhemdulillahî fatirîs semawatî wel erd yan jî ewa ku em di destpêka Fatihê dixwîn Elhemdulillahî Rabbil alemîn hemd ji Xwedayê ku her Xwedayê her tiştî ye ne miqabilî nîmetekê ye. Fe ji vir re bere hûn bizanibin ku ferqa di nabeyna hemd û şukrê de ye, şukur demê ku Xwedê Teala nîmetekê didê te. Xwedê Teala zarokek da te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Xwedê Teala mal da te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Xwedê Teala sihet, selamet daye te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Beynema hemd ne lazim e muqabilî nîmetekê bê. Ev nuqta ewil. Nuqta diduwe hemd bi ziman e. Pesindana Xwedê Teala bi ziman e. Şukr bi ziman e, bi dil e, bi cewarihê te. Yanî wextê ku ez bêjim ez şukra Xwedê Teala dikim, yanî dilê min behwerîkî bi Xwedê Teala ketiye de, zimanê min îtirafê dike bi wê nîmeta Xwedê Teala, cewarihê min jî wê nîmetê bi kar tînin di riya Xwedê Teala de. Ema elhemdulillah, elhemdulillah ne muqabilî nîmeta ye û bê ziman tenê ye.